Ya peyvê û cejna Kurdên hemî Kurdistanê, her çar parçe Kurdistanê ez pîroz dikim. Ez hêvî dikim ev sala nû saleke pîroz bê li ser miletê me û bi destxistina hin mafên netewî li Kurdistana Rojava û hem jî li Bakur û Rojhilat. Cejna me îro bêguman cejna Newrozê ye. Cejna Newroz ango rojeke nû. Rojeke nû bûye di sersala Kurdî de. Sersala miletê me saleke dikeve saleke nû de ev roja nû ye 21 Adarê tim bihar dest pê dike û jiyan li ser xweristê dest pê dike bi geşbûn tê pêşwazî û sala me ya nû jî vê rojê dest pê dike. Ev roja henê çima çêbûye? Bêguman ev madem rojeke nû ye û sersaleke nû ye weke hatiye gotin, weke çêrok hatiye gotin li ser Kawayê Hesinker û Zihak. Bêguman weke çîrok dibêje ku mar di nav milê wî de çêbûne û xor dikuştin û mejiyê xorta didane wa mara ji bo şewata melik bû eger çi bû sitemkarê wê demê wêca eva ha baweriya min de ew mar nîşana sitemkariya gelekî dijwar e. Yani bi dijwarî gunehkarî ser miletê xwe kiriye û heta ku milet wiha li ber çavê xwe dîtine ku ev ê henê zihakî mara ye. Zihayê maran di nav milê wî de çêbûne. Hinka gotiye û hinka jî bawer kiriye. Lê ew bi xwe nîşana sîtemkarî ne, nîşana xirabiyê ne. Mirovekî gelekî xirab bû hikim li welat dikir û paşê bêguman Kawa jî serperiştiya şoreşekê dike. Ew nûêneriya şoreşekê kiriye, miletan kiriye ku dij sitemkarî rabin. Û weke dibêjin ew mirovê sitemkar, ew mirovê gunehkarê xirab kuştina û şoreş bi ser ketiye. Dema şoreş jî bi ser ketiye bêguman ji bo wa şev û rojên tarî agir pêxistine. Agir pêxistine ku rehnî bigihê li serê çiya, bigihê hemû deverên welat ku zanibin ew tarî çû, ew xirabî çû û rojeke xweş û nû hat. Û ji wê çaxê ve jî bûye sersala çend miletê deverê weke Kurd û Faris û hin kesên dî, hin miletên dî. Ca em ê bên li ser Newroz kengî me pê zanî. Em Kurdên Rojava me kengî pê zanî. Ew me kengî pê zanî. Min û malbata xwe me kengî pê zanî ku Newrozek heye. Her çende Cegerxwîn di helbestek xwe de behs dike jî, lê min bi xwe gava xwendiye jî bi rastî ew tişt wilo min neketiye ber çavê min û di xeyalê min de ku rojeke xemilet hemû derdikeve çola û seyranê û cejneke wilo xweş milet hemû kêf û seyranê dike nehate bîra min helbestê Cegerxwîn de. Lê li sala bêguman ev tişt paş ku partiya pêşî Partî Demokratî Kurdistan dema ku hate damezrandin bêguman û ce dest pê kirin Newroz xeber dana alîgirên xwe û Newroz li dar xistin. Newroz bibûre mamoste Newroz derxistin û wek dibêje heft roja yan 10 roja hiştin bimêne ji bo şahiya Newrozê. Belê mamoste bi gelek awayan Newroz tê gotin. Dibêjin yani gelek away ana gotina me'er ew ne rast e yani me'er laşê mirov de şîn naye ez dibêjim. Û hinek dibêjin nexweş bû. Ne min got tu zanê ez nabêjim nexweş jî bû ew zilam. Hengî zor û sîtem kiriye, hengî gunehkarî kiriye, hengî milet tirsandiye ji xezeba xwe weke Saddam çi bi serê miletê Kurd kir, xelk kom dikirin tirbêla de birin dikirin bin erdê de. Yanî hakimekî wiha bû ku dibe ku hineka wiha bi galte gotibe yan hineka ji tirsa gotibe ev ê ha mar ziha, ziha marê mezin e bi Kurdî. Zanî ziha marê herî mezin e weke ku bi erebî û yan hin zimanên dî dibêjin kubra. Ev ziha, zihayê mara, marê herî mezin e di zimanê me de. Belê, yanî navê wî Ezdihak e, bi navê Me'er hatî nasîn. Erê, bi navê Ziha hatiye ku weke zihakî mara bikeve di nav mirova de û wa bixwe. Yanî ez dibêjim li encamê tirsa milet gotine zihak di nav milê wî de çêbûne û xelkê dikuje û me jî didê û heta ku ew rehet dibe. Ev hemû bawer bike nerast in zanî. Lê bi xwe waqe ew insan nûêneriya zilma herî xurt dike, yekî weke Saddam, wekû Hitler ma ev jî wekû wî bûn zanî. Û Kawa serdarê şoreşekî ye, nûêneriya miletê bindest dike, miletê ku sitem li wa bûye, zilm li wa bûye, nexweşî dîtine û bi şoreşê rabûye ev ê ha kuştine. Yanî hakimê xwe kuştine û agir pêxistine. Ev agirê ha jî dema ku Kurda agir pêxist li Cezîra me yan li hemû nav Kurdistana Rojava, hikûmeta Be'esiya çi digot? Digot ev ê henê agirperest in. Hem ser me hem ser Farsa jî digotin ku ev ê ha agirperest in, bi mana ne misilman in. Ji bo ku dilê xelkê ji me bixelîn, ji bo xelkê ji me dûr bikin ku ev miletekî nezanin, miletekî hê agir diparêzin, lê ew bi xwe weke niha jî tê xuyakirin li hemû dinyayê ronahiya agir, pêta agir ji bo azadiyê ye, ji bo serketina mileta ye, ji bo li cem hemû mileta, ne tenê miletê Kurd, lê miletê Kurd berî hezarên sala eva henê bi destê Kawa gotine ku ev pêta agir pêxistiye û nav miletê xwe de ronî kiriye, şevên wa ê tarî, rojên wa ê tarî rehnî kiriye. Ez ê bêm li ser Rojavayê Kurdistanê ez ê hinekî biaxivim. Ji ber ku îro roja Newrozê ya, divê em hinekî li ser Newrozê biaxivin. Welew miletê me bêguman dema niha her kesî Newroz nas kiriye û her kesî bihayê wê nas kiriye. Lê weke em Kurd ji ber ku em bindest in, em bindest in. Vêca me her wextî li ber xwe daye ku em Newrozê wekû cejna neteweyî di nav miletê xwe de em li dar bixin û dij bi dewleta serdest ku tim wa nehiştiye kultura me bê xuyakirin û nehiştine, yanî dixwestin ku em kultura wa pêk bînin, ne Newroza xwe pêk bînin. Miletê me wêca kengî me li Sûriye dest pê kiriye. Baweriya min de piştî û partî hatiye damezrandin. Partiyê yanî ez nizanim civata xorta berî partiyê hebû. Bi rastî nehat bîra min ti cara ez ji Mihemed pirs bikim gelo we di wextê civatê de we Newroz çêkiriye yan na. Lê min nebihîstiye, ti kesî behs nekiriye ku berî. Hingî berî 57 Newroz hatibe çêkirin. Di sala 58 de weke ku hin sal min dane ber hevdû û me ew kir min dît ku sala 58 ye li gundê Abirê mala me li gundê Abirê bû bavê min xeber da hin alîgirê partiyê got em ê îsal Newrozê em ê herin seyrana Newrozê em ê seyranekê çêkin ji bo Newrozê. û bi rastî roja 21ê em di malbat bûn. Mala bavê min bû û Elêwiyê Silo hebûn kebaniya wî jî Helîma Cemîl ew jî miroveke partiyê re gelekî baş bû Kurdî dixwend. Em her du malbat me xwarin çêkir û em çûne çolê û nêzîka 20 mirova em li wir bûn xort hatibûn yanî 16 17 xort jî hatibûn bi me re em çûne rexê rojavayê gund rojavayê gund çolê piçekî zinar bû dikete aliyê tokil yanî dikete navbera tokil û yanî sêkoçkiya tokil eleqosê û abrê me li wê dê newroza xwe çêkir. Yanî baş tê bîra me ku em hemû çik wilo xelekek me çêkir bi giroverî em rûniştin bavê me li ser Newrozê hinekî axivî behsa Zihak û behsa Kawa û ku çawa çêbûye bavê me ştexilî paşê jî got her yekê ji we çi tê bîra we bêjin. Wêce yeko yeko bi rêzê hemû her yekê tişt got yê ku got soz da partiyê re bimîne yê ku xeberek re ser serdestan hakiman yani her yekê tiştek got û me xwarina xwe xwar û em mihim çend saetekê li wir man paşê em vegerane. Mamoste em gotina te nizam bibirim pirs jî hatibûn tê ana bêjî yan bihêl da ji ber pirs pirs li ser roja Newrozê ne. Mejê nika pirskê bêje çi ye. Berê mamoste Abdaqê Hisênî dibêje ez dibînim ser Dibêje ana destana Hesinkar Kawa çendî rastiya wê di mîtolojiya Kurdî de heye. Ne me got, me bi xwe got ez bi xwe pê bawer nakim. Yanî dibe şoreşek li dij hakimekî rabûye. Ev heye yanî madem ji kevin de Ehmedê Xanê berî 400 salî behsa behsa berî xwe kiriye, behsa mîrekên berî xwe kiriye çawa Newroz dikirin û çawa bi wê bi wê ezemetê mîrê Bota bi bi peyayên xwe re bi siwar dibûn li hespa û tajî dibirin û diçûne nêçî nêçîra xezala û û wê de jî Ehmedê Xanê dibêje ku Mem û Zîn li ser di roja Newrozê de li ser kaniya Qesara hevdû dîtine û yanî bi rastî Ehmedê Xanê gelekî spehî û wesif dike ku çawa milet hemû ji Cizîrê re bi rê derdikevin ji ji feqîr û dewlemenda diçine çolê diçine seyranê û seyranê dikin. Yanî Ehmedê Xanê berî 300 400 salî gotiye û behsa berî xwe dema mîrekê Kurda behs kiriye ku Newroz hebû. Yanî manayê Newroz heye. Yanî çêbûye dema ku hakimekî xirab, mîrekekî xirab hatiye kuştin û milet milet ew kuştiye, milet şoreş kirine li dij wî û pêta azadiyê bilind kirine. Ev ha bêguman wê heye yanî ne ji xwe de hatiye ev aha. Em ê niha bêne ser Doktor Mehmûd dibêje Doktor Mehmûd Abbas dibêje dibê kul hezî tecawuzat fikriye usturîye udîfet îla tarîx sîraa şuûb ضد احد الامبراطوريات الطاغية ولا اثباتات اكرولوجية ثابتة عن الاسطورة ومتى ظهرت نوروز. بله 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 yani her yek li gor raya xwe dibêje lê destûraya Li vir jî dibêje Newroz me bingehê wê heye bingehê wê heye çima navê bûye Newroz û çima agir pê xistine û çima yanî belkî bi hezar sala ev hanê çêbûye di nav miletê mentiqê de ne tenê Kurd miletên dî jî. Pê dikin. Weke weke Afgan weke Îran. Dibêje belê dibêje ser Ruqeya te mamoste dibêje meret bi merahil vaye. Dibêje Newroz meret bi merahil tarîxiye seqafiye dîniye û îctîmaiye edîde. Belê ez bêjim te jî got belê. Ew ev jî doktor çikawî bû gotina wî bû. Belê belê. Me bersiv da zanê ez ê vegerim ser Newroz çawa me li Sûrî kir. Ji ber ku hikûmeta Sûrî tim dij vê Newrozê sekiniye û me jî kiriye. Lê li destpêkê weke çawa ji gundê Abrê em 20 mirov derketin çolê û me Newroz kir. Li manat li deverên dî jî yanî li nav aliya yan dora Qamişlo yan Qamişlo hemû û wilo bi rengekî teng û dûr ji çavê emnên Sûrî Newroz dikirin. Her li Abrê li bîra min ev jî tê ku sala şêstî 60 bû ez bêjim belkî 60 bû yan 61 bû. Yanî me Newroz bavê min got em ê îsal bi behaneyekê Newroza xwe hişkere li ser girê Abrê naverosteke girê Abrê heye pehne wilo. Got em ê li wir bikin û eger pirsiyarek çêbû yan hineka gilih kir em ê çi bêjin em ê bêjin eva heme ji kêfa Cezair re em dikin. Şoreşa Cezair bi ser ketiye wê ca me ev kêfa ha kiriye. Yanî ji alîgirên partiyê re got divê Sala şêstî de bû mamoste li gor tu dibêje sala şêstî bû. Ez dibêjim 60 bû. Ji ber ku hingî şoreşa Cezair bi ser ketibû yani her kesî behsa wê dikir. Wê ca em hemî gundî wê ca xelk ê ku werî bû hemû cik hatine serê girê Abrê û li wê dirê kêf kirin û reqisîn û yanî bi rengê kêfê bû. Ti semînar û tişt nebûn xelk hemû cik gav dû reqisîn û ew kirin bêguman me ên ku alîgirê partiyê bûn hemû dizanin ku Newroza û Newroza hev jî pîroz dikirin. Lê hinek hebûn belkî nizanîbûn ji xwe mesele jî çi ye. Yani ev li sala şêstî me me ev Newroz jî kir. Ez ê biçim Newroza Qamişlo. Kengî çêbûye. Newroza Qamişlo ya pîreka. Ya zilama ez nizanim. Lê jinên Qamişlo li sala 62 Newrozek çêkirin. Ez jî ji bo wê Newrozê hê mala me li gund bû. Ez çûme Qamişlo. Ez çûme Qamişlo. Newroz li mala Mala Ehmedê Şûzî çêkirin. Mala Ehmedê Şûzî ew insanê ku pirtûkek bîranînên wî niha heye û bi Şêx Ebdurehmanê Garisî re dixwestin şoreşekê rakin û ware feşilî. Fadîla Fadîla Şûzî keça Mala Ehmed ew wê demê yanî weke berpirsyariya pîreka dikir. Ew bûya xwendevan di nav weke Sultana Neyo ji min re got min jê pirsî kî bû li Qamişlo serpereştiya we dikir. Got Xwedê em hemû wek hev bûn kes serok nebû lê Fadîla xwendevan bû ku belavokên partiyê dihatin ew ê ji me re dixwend û ji me re şirove dikir û yanî me hemû ji wê celwê di meyzan weke seroka me bê. Ev Newroza ha li 62 21 Newrozê jinên Qudûr Begê hemî yanî ê ku alîgirê partiyê bûn ê ku malbatê wa xortê wa bavê wa partiyê de kar dikirin jinên wa hemû cik xwestin li mala Mala Ehmedê Şozî kom bûn û li wê dê Newroza xwe me çêkir. Bi rastî min gelek hingî helbestê Cegerxwîn ew salek bû min dixwend min ji ber kiribû min gelek helbest xwendin. Paşê Mala Remezanê Berzencî cihê wî cinet bê. Mala Remezanê Berzencî mala wî li Cim'ayê bû. Ji wê dê Xelîlê Mihemed Elî Xelîl Sasûnî helbestvanê Kurd ku ew jî berî di sala çû rehmetê. Xelîl. Û Fadîle Mala Remezan xwestin hate Newroza me, Newroza me pîroz kir û bi helbesteke Cigerxwîn wilo bi hemaset xwend. Helbesta Cigerxwîn ey ey qehreman miletê Kurd. Ev helbesta wî na wilo bi hemasê ji me re xwend û cejna me jî pîroz kir û çû. Lê hin xort hebûn alîkariya me dikirin li serê enîşkê cehda sekinî bûn ji bo ku haş me hebin. Eger hinek polîs emin nêzîkî me dihat diqene xeberê bidin me. Me ew Newroza xwe kir û me got em ê siba sibehê jî wê ji herin çolê. Ev Newroz ya pîreka ev ya cara ewila 62 ku li Qamişlo çêbûye. Pir ku min pirsî û min da pay û hemû çikayê ku çêkirin. Ew bi çi rengî çêdikirin mamoste derketin çolê? Da ez xwe xwe bêjim me li mala mala Ehmed çêkir. û heta heta sala heftê û hefteyekê jî me me di mala de şevê çêdikir. Yani em hinek ser Newrozê diştexilîn, me helbest dixwendin, me şano çêdikirin, yanî çi sala hebana me şanoyek çêdikir û me pêşkêş dikir zanî. Wê ca bi wî rengî. Ez wilo wek xewnkê tê bîra min ku Edûlê û Emşa Qadiro bûn, ez Edûlê kî bûn wilo şanoyeke hema dest xwe re çêkirin. Ji bo kêfa civatê rûniştî bê. Me got sibehê wê em ê xwarinê bibin û em ê herin çolê. Em sibehê hemû ew pîrekê hatibûn yê ku xwestin. Hemû hatin em çûne çola başûrê gumrikê. Başûrê gumrikê hingî yanî çend malek hebû piçekî çolê vebû ji wan re digotin gundik, malik, nizan avkî wilo li wa bû. Yani vale bû pêşiya gumrikê. Li ser cehdê rêzek mal hebû lê pişt wan re wê ca hemû vale bû, çol bû. Em çûne wir me Newroza xwe kir. Lê hê hê me gelek ew nekiribû baran hat. Baraneke zêde zêde xurt hişt ku em birevin. Manî me xweşiya Newrozê li çolê nekir, em bezîn çûn mala Elî Xan hebû li wê çolê em çûn ketine mala Elî Xan nêzîkî gumrikê bûn. Me xwe ziwa kir û em vegerane mala xwe. Ev cara ewil e jî belkî zilam jî qet derneketibûne çolê Qamişlo. Ev sala 62 em jin me rê vekir me got em ê herin çolê. Wêca bêguman miletê me dizanê û ê ku nizanibê jî dengê me bikê. Miletê me gelek zordarî ji destê hikûmeta Be'siya dît. Parek ji miletê me kirin ecnebî. Ecnebî yanî ev ê henê ji welatekî dî hatine, ji Tirkî hatine cem me. Û beşek ji miletê me kirin mektûm, bê nifûs, bê ke enû çênebûne, Sûrî û nînin, ev ê hatine ne. Û çi sala hebû jî zîndana de, di girtîgehan de, sala 66. Belê mamoste, ihsa jî bi heqê wa dihat kirin, erdê wa ji wa dihat standin, erebanî kirin erdê me de, belê. Erê, wê ca Ereb anîn û sala 66 ji bo çi xelk girtin? Da ku Kurd deng nekin da kembera Erebî çê bikin ser norê Tirkî û 10 kîlometr pêşî gotin eva henê ya çi milk dewlê emlak dewlê ya paşê wê ca gola me ereba ênin wê ca xelk girtin û ez ê carkê behs bikim bê çi ji wat kirin. Ew bere xelekek taybet be. Xelekê te taybet ser be. Çi ji wat kirin niha yek ji wa saxa am li vê dil Dortmund kurê xalê me Salih Salih Umer yek ji wayê girtî bû. Yani gelek zulm û zor û lêdan û girtin û tim qedexe bû Newroz lê miletê me li ber xwe da. Miletê me hêdî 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 Newroz fere kirin, mezin kirin. Yanî ew şevê me çêdikin bawer bikin emnê Sûrî dizanî ku em Newrozê çêdikin lê çavê xwe jê digirtin. Çavê xwe jê digirtin me jî li tim dikir yeka weke dibin yeke serekî hebû li Qudûr Bekê me çêdikir ew gelek xweş bû û li cihên dî jî xelkê ji xwe re xwe da hevdû û Newroz dikirin û li gunda û yanî li Rojavayê Kurdistanê hemû jî Newroz dikirin û hêdî hêdî xelk derketin çolê. Derketin çolê çol wê ca bû bû bê hemdî hikûmetê milet bi hezara derket bi hezara derket. Mamoste mamoste berî bibûre ser birim gotina te dibirim. Tê bîra me em çûçik bûn me da dû ca xwe berê ez yanî tê bîra me xewnekê bû were beloî çêdikin da dikin teşta dikirin ser serê xwe di me dibirin me dikirin koncala din. Yani ev koncal tê bîra me zarokiya me û tê bîra me xortek tembûr dikir çewal de û dihat va koncala hinkî dindirê koncalê lê dixist û dîs dikir çewal de çû koncalekê din. Mij ca xwe got dilovanê xwe lê mij dayika xwe got got ew got Adilê Hiznî bû law yani got kî bû wextê min çûn alê metar û tê bîra min ketin koncala di we got Newroz me da dû we ev tê bîra min koncalê me li Newrozê Qamişlo tên bîra min ê min. Belê. Na wê ca hêdî hêdî bû eşkere wê ca bi hezara karî beşêrê û roja Newrozê roja 21 kirin bêhn vekirin yanî milet neçû neçûne ser kar yanî cihê karê hemû Kurda vale dima roja Newrozê 21 hemû neçû ez bi xwe jî ez wêca gelek ji me gelek ji miletê me jî ji wezîfê tavêtin ku çima em neçûne roja 21 me dewam nekiriye ez yek ji ez yek bûm müdîrê medresa Mansur ez wîna jî dikim û cîranê xwe hemû bûn. Belê, tê bîra me roja di dua 22 Newrozê em diçûn, em li ser kaboka rûdiniştin, me zehf dikirin li medresê, ew uqûba me bû, digot ji bo çûn roja 21 Adarê hûn hazir nebûne li medresê. Bi rastî me gelekî ji destê we xwar û gelek tayîn serê me û ca îro kirine etle û dibêjin roja dayikê ye. Wek em zanin piştî ku Silêman Adê şehîd çû li li Şamê û ew şoreşa ku ew Qurban niha programa min e. Ne baş. Belê telefon ji te belê fermo. Wê ca zanê xelk ne nema çû dewamê yanî Kurd neçûne dewamê. Eger hin ket tirsa bane jî heta nîvro dikirin û baz didan dihatin Newrozê. Ez ne neçûn kes neçû kes neçû sibeha wê neçû. Neçû midîrê medresê Mansur gote me li ber min sekinî got siba divê kes li malê nemîne divê hemû bêne medresê xiyab wê hebê. Min day nekir. Roja dî gomam negotibû duh divê hûn dewam bikin. Êm gola te dizanî ku Newroz e, te zanî em dewam nakin. Ê got hûn ê bibînin û bi rastî jî sala pey re ez û Mihemed her du jê me avêtin. Ew ê dizanî. Yanî û gelekî dî jî weke me ji bo ku neçûne diçûne Newrozê û neçûne dewama xwe xelk berdidawa berdidan ji kar. Wê ca bi vî rengî Newroz meşî yanî wilo lê hat Newroza Qamişlo bi rastî bi nav û deng wê ca bû. Xelk ji Helebê dihatin, Şamê dihatin, Kurd li ku dirêbana dihatin Newroza Qamişlo amade dibûn. Belê me gelek ecnebî jî ecnebî jî Belê gelek êvan newa hebana tanîn, Ereb tanîn, ew tanîn Newroz şanî xelkê dikirin. Vêca çi kir Hafız Esed bavê diktatorê berê rabû nikare bêje ez ê Newrozê hema miletekin û bila bila vê roja ha ji xwe re bikin ez ê bikim bêhnvedan na çû bi navê dayikê Eid el-Um rabû kire bêhnvedan got ji bo Eid el-Um ev roja 21 Adarê kire kire belê Roja 21 Adarê ji 86 pê dikir kir etle. Piştî ku Silêman Adê wa şehîd çû. Xwestiye milet Piştî şehîd jî çû û zanî milet bê hemdîwana dikine bêhnvedan, dikine etle û naçin kar. Wê cerabû bi navê dayikê. Navê dayikê xwe dayikê. Belê em dixwazin çikî dibêjin em bi spasiya van kesa dikin û em cejna miletê xwe jî pîroz dikin. Bi rastî mamosta hêja gelek pîrozbahiya roja cejna Newrozê tên. Em cejna miletê xwe tevî pîroz dikin. Em kêfxweş in ku bi me re nik dûr pirsin hebin jî piştî xelek dawiya xelekê em ê karibin ser pirsê temaşevana jî bisekinin. Belê mamosta hêja gelek pîrozbahî tên belê. Ser serê me ez jî cejna hemûa pîroz dikim. Cejna miletê me em pîroz dikin. Em hêvî dikin sala ev sala nû ku îro roja yekê ji vê sala nû em hêvî dikin ev sala ha bi xêr û xweşî bê ser me de û ev nexweşiya korona jî ji nav me herê de em karibin wê ca hev bibînin, em karibin li hev rûnin. Ez ê eger ser Newrozê tiştin pirs hebin ji min re bêje ez ê bêjim. Belê. Ez ê bi rastî tiştek hat bîra me ku miletê me çi qasî Newrozê pîroz dibînin. Û bi rastî jî pîroz e ku em hemî wê pîroz dikin. Nayê bîra min kîjan sal bû lê ne ne dûr bû. Malek cîranê me hebû. Navê xort Silêman bû, Silêmanê Osê, Silêmanê Oskê. Digot da xwe kar kirin ji Newrozê re. Weke her car xwarina xwe, tiştê xwe hemû hazir kirin, cilê zaroka li wan kirin, yê xwe li xwe kirin. Got em ê bêjin hatin bêl bê em ê bimeşin. Pîreka malê ew nizanim heftêk bû dido bû zarok jê re çêbûbû. Çû da zaroka xwe hilgirê û bimeşin. Dît ku zarok miriye. Yani qedera zarokê hatibû wa bi xwe jî nedizanî sebeb çi bû. Zarok miribû dergûşê de. Zanin çi kirin? Bire, çend bira bûn li hev şêwirîn gotin em ê zaroka xwe bine ser tirba veşêrin kine gorekê jê re kolin û em ê wê veşêrin bin erdê de û weke tiştek nebûyî em ê herin Newrozê. Çênabe em Newroz ji bo mirina zaroka xwe ya biçûk ku em dev ji Newroza xwe berdin, em ê herin Newroza xwe. Newroz pîroz e û bêguman miletê me hemû jî dixwest here ji bo hikûmet pê bêjî û çûne Newrozê dizanî. Yanî evê henê bi rastî xelk hemû wiha bihetî ma. Çawa ev ha çêbû wala wilo çêbû zaroka me mirina çi bikin. Hûn zanin tê bîra we jî. Gelek cara di heyva Newrozê ku dikete Newrozê de yan hê berî wêna û te dî tişt bela kirin. Wala qumbere di erda Newrozê de çandine xelkê. Wala cana digoyê Tirk topa bavêjin. Gelek tiştê halo gotin û miletê me guh nedayê. Digo bila qumbile di me de biteqin em ê herin. Lê sal bi sal çûn ku hemû darawa hemû hikûmetê wa tişta bela dike ji bo ku lawaz bike û vê fikra Newrozê ji serê xelkê derxe lê miletê me li ber xwe da û nehişt Newroz winda bibe û Newroz kirin. Heta ku bû wêca bêhnvedan jî çêbû bû etla ew roj wêca bi hezara û îro jî miletê me yê Rojava bi rastî gelek derketin. Gelek derketin li hîm û ew şano danîbûn û gelek xweş kirine li di cada. Û şevê dî jî ez bawer im agir pê xistibûn. Yani Newroza xwe dîsa dikin. Bêguman di vê heyva henê de gelek tişt jî bi serê miletê me hatina. Eger ji kîmya bê eger enfala bê û li dawiyê jî û li şazdehê adarê Helebce kîmya baran kirin. Eva henê jî gelekî miletê me rezîl bû û wê hat yek û mir yek û yanî malbatin sax çûn. 5000 mirov bi vê kîmya henê û Saddam avête miletê me mirin û 5000 jî heta niha gelek ji wan nexweş. Vêca helbesteke min li ser Helebce heye. Rastî ez dixwazim ji bîneran re bixwînim. Wêneyek ji Helebce an jî xanî dibû gora tevan. Xanî dibû gora tevan. Li pencera reşa ewrek heyvê mala xwe bar dikir. Xaka bi xwîn pîroz dibû li nîvşevan wê maç dikir. Maç kir devê rojek bi lez jîna li nav roşin dikir. Wênek ji rengê niştîman agir li dil wê geş dikir. Baxê hejaran hêvşeha gunce li dev jînê dimir. Pîrek li nav derya xeman bi rondikan avjen dikir. Awirek li ser laşên mirî tîrek li dil nîşan dikir. Kur û bûk û her sê nevî menga mirin rûzer dikir. Xewnek li ser lêva ciwan piçûkê bira tûmar dikir. Kalo çivî li ber serî xewna li rû wî nas dikir. Awirek dida çavên heşîn destek li ser dêman vebir. Dev kir li gerden maç dikir. Laşê mirî hembêz dikir. Li hêlînê li hêlînê dest wî peland. Yek çêlke wî qebqeb nekir. Dest wî kirin li kêlekan. Kûra li dil dûman dikir. Winda dibû li nav xeman. Bêhiş diçû pêlan dibir. Rûnişt li ber cihê mezin. Bêdengênî serxûz dikir. Li pişt periyê bûk û zava. Pîrê birêz wî şerm dikir. Pîrê birêz wî şerm dikir nehêniyên li navbera du dildaran goman dikir. Nivîn li ser dêman hiland. Bi dîtinê çav kil dikir. Li dîmenek gelek ciwan heyvê li ser limêj dikir. Li ser textê evîndaran Memê Alan zîn maç dikir. Ji kanîka çavên kevnar yek hêstirê avrêj nekir. Pîrê bêçar dil jê diçû, di singê de lebat nekir. Xanî dibû gora tevan. Kunda li ser hêlîn dikir. Rojgar diçûn ser de gelek pîrepindê tevnik dikir li ser çavên çerxa zeman rojê 100 car wê tif dikir. Dest sax, dest û hestê te sax bin. Bi rastî êş û azerê me gelekî pir in û rast e, xanî bû gora tevan cê dil êşiyê bû tiştê di adarê digot bi serê me tên û tiştê got ge em di enfalê got bi serê me hatin, kîmyavaran ge gul me hatin, teqînê got ge çêbûn, gelek êş û azer bi serê miletê Kurd de hatine û bûyerên adarê gelekî pir in ji xweşî û nexweşiyê wê ji destpêka wê ta dawiya wê ta dervekirina Qadî Mihemed ji barkirina Mele Mistefa Berzanî bavê mezin ta darvekirina Qadî Mihemed kiş êş û jar in adara me berê cê dil bi kul û dil êşê bi rastî. Lê herî min Newroza xwe em bi cî tînin Newroz bi çawî be em Newroza xwe pêk tînin. Belê mamoste fermo. Tişkî vedaneke te vebû ez zanim tu gelekî aciz bû di helbesta xwe de ji ber cê êşê bû. Te ji êşekê nivîsandî dema tu gelekî aciz bû dema mirov dinivîsîne tu gelekî diketibû êş û azarê wî miletê gogê çawa te xanî li wa bû gor. Ez nika vê ha bixwînim ila tu ez bigirîm. Wêce eger pirsin hebin bila bikin erê. Rastî ge pirsin hebin me bêjin û Newroza me wek te got jî nayê sekinandin. Belê tê bîra me di notî de em derketin Newrozê bavê me berpirs bû. Min ez rêveber bûm mitqediman pêşkêşvan bûm tê de. Hatin bernamecê min ji min standin, programê min ji min standin. Min kir nekir ku bi zebere û qehr hatin me, min nema zan çawa ku me çûm ba bavê xwe min got la bernamecê min ji min standin min nedît, min dî bavê min çengel kirin û wextê bavê min ber xwe da xwe ji nav lipê wa derxîne şiqam lê xistin. Şiqamek lê xistin û wî dehf dan ji bo kes pê nehese wilo bi siyasetê hate nêguya li wî çengel kirin ji bo kes pê nizan wî girtin û wî nabirin. Wê demê dilê min şikest min got ez narim ser şanoyê û ez naqedimînim. Min şano jî diqedimand û ez Elîf Hefil bûm jî. Dayika me di vaniya Xwedê lê bi got Newroz nasekine. Got Newroz nasekine got Helepça wedî çû Newroz nesekinî wedî çi dibi Newroz nasekine roja Newrozê nasekine û şehîd roja Newrozê çûne û roja Newrozê bi agirê kawa venamre divê em derkevin pêşa me lîland û em çûn ez ser mesrehê bûm bavê min got ez li cem wa rûniştî bûm got min nerî hatine ji min re dibê te gotî ne qîza min e wa qîza te diqedimîne bavê min got kêfa min gelekî hat got got mana got got baş e got keçika me pêşkêş dike naxwe kom nesekinandin wê kom karê xwe bike îca bi rastî gelek astengî ji me çêdikirin di Newroza de belkî min 10 sala karê komê folklorî kirî û ez nav admame û çawa êrîşî me dikirin û çawa nasnamê xorta ji wan distandin ji berê di gelekî astengiya çêdikin. Ez bêjim gelek pîrozbahîn ji ber îro roja Newrozê yî mamoste pirsê wilo tinenê gelek jê pîrozbahiya dişînin. Newroz mesela Newrozê her kes wê cezanê Newroz çi ye lê me got Bona wê ya em ê piçekê ser ve axivin. Na tê cekê xweşiyê îro em wê rojê em wilo bînin bîra xwe û em bînin bîra miletê xwe jî û em bînin bîra gi awayê go gi tê gotin di goşkawar digotin tê carê di xorta bîne go textor ji ez dihak li gotî xwîna xortê kurda xwîna xorta dermanê te yî go wî digot nizanim hinka bi xwe pê dişuşt hinka dibê mejiyê xorta dibir Wek dibêjin kawa ew xortana dibirin dikirin çiyê de û di berx yan di beran yan di nizan di tişt di heywan şer jê dikirin û nizan ne di xwîna wa ne me jî a rast çi ye ew xwe gelek gelek awaya hatî gotin. Belê belê. Mejî bêhtir ji ewelayê de behsa mejî dikin. Behsa mejî. Ew mejî dixwar xwe pê dişişt û çawa nizan di gelek hatî nivîsandin. Damara dibêjin di damara. Marê cist laşê wî çêbûn. Erê wilo dibêjin lê ev henê yanî ne ber bi aqil e. Li gor wê demê rast e wê demê milet bawer kiriye û rastî jî zaniye lê zilm ji zilmê eva henê weke dibêje şibihandine bi mirovekî wilo û bi mara bi zihakê mara yani hengî zor kiriye zilm kiriye Belê doktor wilo dikir. Belê ev. Belê Doktor Mehmûd jî gotina xwe yê din berdewam dikir ji ber me digot û em ser gelekî ne ser te digot ku Newroz li vir dibêje Newroz meret bi merahil tarîxî û seqafî û dînî û îctîmaî ye û dûr berdewam dike dibêje wetelaşet وتلائمت ببورة مع الزمن لتحمل في عصرنا هذا البعد القومي. بلێ û bû roja netewa gelê Kurd Newroza rojeke netewî ye, cejneke netewî ye ji gelê Kurd re. Ne tenê miletê Kurd, miletê Faris jî dikin û Efxan dikin. Yanî mantiqê wê deverê hemû ye. Bes taybetmendiya wê na? Belê. Taybetmendiya wê a miletê Kurd e, taybetmendiya roja Newrozê. Em dîn gelek pê re hinek dibêjin cejna biharî, Eid el-Rebî û her yek û navekî lê dikin. Û gelek re di wê rojê de Na na Îran jî Faris jî bi navê Newrozê dikin. Newroz jî bi navê Newrozê dikin. Wekû cejneke neteweyî dikin. Belê. Nerîna keça Kurd di Newrozê di Newroza van salan de çi ye? Bi taybet rêveberiya xweser ne tişt nedihişt ku Newroza Newrozê li dar xînin û ala Kurdistanê hildin. Belê ev pirsî hatî ji Peyv TV'yê. Bi Xwedê ez bi xwe rewşa Ba Rojavayê Kurdistanê va salê borî ev du sal in mesela korona ya lê wa jî dikir wa jî dikir û xelkê jî dikir xelkê guh nedaye we rast e hin kesê wan hebûn bi bi rastî ala Kurdistanê gelek cara şewitandin û ez çi zanim me jî wa wilo bû me jî kî xirab bû bi rastî yanî bi rastî bila miletê me hemû bizanê bila dijmin û dostê me bizanin ku al Ne ala kesî ye. Yanî ku digotin ala mala Berzanî ne ala Mesûd e. Ev al ala Cumhuriyeteke Kurdistanî ye. Yanî aleke ku carekê di dîrokê de komarek ji me re çêbû, cumhuriyetek çêbû li li beşê rojhilat li Îranê çêbû, li Mehabadê bi navê Mehabadê paytext bû. Ew al li wê komarê hildane yanî ew ew al jî dema ku Qadî Mihemed berî xwe bispêrê Îranê dawî bikujin raşta alê kire destê Mala Mistefa de. Mala Mistefa jî hingî çûbû pêşmerge xwe ve çûbûn alîkariya Mehabadê dikirin Cumhuriyeta Mehabadê parastin. Vêca Qadî Mihemed got xwe kire qurban ji miletê xwe re got wê miletê me bikujin wê bêşînin Rosa xiyanet li wan kir Rosa eskerê xwe derxistin û îtîfaqî bi bi Îranê re kir ji bo mesela niftê mesela ser niftê ji xwe re ketine rêxistinekê de û dev ji Kurda berda. Coxta dev ji Kurda berda Kurd reben bi tivingê nikarin bergiriya xwe bikin. Qadî Mihemed got bila ez bêm kuştin û ne miletê min. Ez ê xwe bispêrime wa teslîm bikim. Vê cehengî raştî alê ew al hildabûn li ser ya ewa avayîkê ya ya Cumhuriyeta Mehabadê. Belê belê mamoste. Ew alaya di sala 1919 de Komeleya Civatî li Stenbolê çêkirin. Bes li gor gotinê tê gotin ez bêjim belkî hinkî wilo ne gelekî wilo dirust got Musa Anter dibêjit wê salê de min çû nîv caw spî anî û nîv sor nîv kesk û nîv zer û me anî û me çêkir. Ez bêjim Musa Anter wê demê de ez nizanim Gelo emrê wî çiqand sebû gava vê gotinê ser zimanê wî tê gotin rast ne rast em nizanim bes tiştê herî rast Komeleya Civatî li Stenbolê di 1919 de çêkir û Ehsan Nûrî Paşa di hezar ser çiyayê Araratê hat hildan di şoreşa Ehsan Nûrî Paşa de. Komela Xuyebûn wan jî belê wan jî û Celadet Bedirxan ez bêjim wî jî dema ku ew kovara a a hewar bû ya a ronahî bû a hewar bû berê kir pelê wê ez bêjim ev. Ev di berî Cumhuriya Mihabat de bûn yan piştî ê Ehsan Nûrî Paşa berî Cumhuriya Mihabat bû. Komeleya Civatî ji xwe 1919 de bû. Na, siho siho hinekî bû. Ew di 1919 de ew hat îtîmadkirin. Ya Mihabatê ya dawî bû Cumhuriyeta Mihabatê. Belê a dawî bû simbil lê zêde kiribû Qadî Mihemed. Di simbil lê zêde kiribûn wîna li ala Kurdî. Na, bêjin her ev bû. Ez bê Na, ya belkî kiribû nîşana partiya xwe belkî ya belkî ya hizba wa wilo bê lê ya cumhuriyetê ya cumhuriyetê tiştek eva ku niha heye ew bû ew kiribû destê Mela Mustafa de û be parastin hilandin. Bes li bu dema ku Hesen Nûrî Paşa hilda ew al bi xwe bû hildayî ser çiyayê Araratê şoreşa Agirî de ser çiyayê Araratê hat hildan nef ew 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 al bi xwe bû. Belê li vir pirsek me jî pirsek heye belê Lîlas Resûl dibêje hel tetewefer kutub el katîbe keça Kurd fî iqlîm Kurdistan dibê jin li wê derkê hene berhemên te. Li Kurdistanê, li Herêma Kurdistanê berhemên te hene li wir ji bo bixwînin, ji xwe re bînin û bixwînin. Xwedê ez nizanim. Na, tenê li Kurdistana Tirkî li Stenbolê pirtûka me ew ferhenga etîmolojî çêbû û wa biribû, biribûne Kurdistanê. Ew tenê min bihîstiye ku wa biriye Kurdistanê û giha Rojava jî, Rojavaya Kurdistanê jî par pêrar di pêşangeha pirtûka de li wê dê hebû li pêşangeha ku çêkiribûn li Qamişlo çend kitêbê min hebûn û xelkê kirîbûn. Lê li Başûrê Kurdistanê jî biribûn. Biribûn ez zanim ev Kurdê me yê ku derxistibûn ew pirtûk te dî ji xwe re derxistin hinek ji min re rêkirin şixulê sed pirtûkî ji min re rêkirin êdî wa hemû serf kir yanî firotin birbûne Kurdistanê. Lê bela kiribûn em Pirtûkek heye li li Domîza di diwa heye pirtûka Kurdî ez bêjim pirtûkxaneya Kurdî em nizanim gêr wan derece peyda ba belkî banî vana li vir Fatma hevala me Fatma dibêje belê bure hevala me Ruqeya Alî bibir dibêje Newroza Newroza we pîroz be hinek Kurd hene baweriya wan nayê ku Newroza Newroz ya miletê Kurd e. Û dibêjin ew ya ew ya firsa ye gelo çi belge hene derbarî van baweriyan de, baweriyên şaş. Zanê em û faris em wextekî miletek bûne. Yanî em pismamê hev in em û faris. Yanî miletê niha eslê Koka Ewropiya jî û ya Kurda û ya Farisa hemû yek a. Zanî. Lê dibêjin arî ne, eslê me arî ne. Hemû arî ne, hemû arî ne. Lê ê ku herî dawî ji hev cida bûne Kurd û Faris in. Wê ce tiştê Kurd û Farisa gelek hevpişk hene. Yanî heta bi zimanê me jî gelek peyvê me di zimanê wa de hene, peyvê wa di zimanê me de hene. Ji ber ku wek dibêjin em pismam bûne, em ê herî dawî ku ji hevdû cida bûne ku her yek bûye miletek. Yanî ya me ye jî û ya Farisa ye jî. Û Efxan jî dibêjin ya me ye. Li hindê jî belkî hinek hene çêdikin hemû ne ya ne hemû ne. Yanî ev ya miletê me ye. Yanî ji ber ku miletê me ne dewlet e, yanî berê Ewropiya jî û hemû çika tiştê ku Kurda kiribane jî digotin Îranî ye. Îranî, Îranî jî bi Farisa nas dikirin. Bes Îran, Îran Kurd û Faris bûn, ne, ne Faris tenê bûn. Û ji hev her dewa yek bû, ji hev cida bûn. Her yek zimanek ji war çêbû, her yek li gor zimanê xwe wek gotî li gora ziman sînorê me jî hate cida kirin. Bavê Mehmûd Bavê Mehmûd wek dibêje rojnamek ji me şandî, cerîdek şandî gem bixwînim. Nizanim her Bavê Mehmûd dibêje her tim zordarî hatî serê gelê me bi hemû zilm bi hemû zilm zordarî dîsa gelê gel meşa xwe Newroza xwe derdikeve. derdikeve lê lê xwedî li Newroza xwe derdikeve lê xwedî dertê li himber zilm zordariya dijmin Newroz Newrozê pîroz dikim li hemû qada li hemû qadê Kurdistanê derva dervê Kurdistanê xwedî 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 de xwedî îrada îradak mezin xwedî îradak mezin e xwediyê îradakê mezin e gelê me. Belê dirêj em ê bisekinin li vê derkê belê silav û rêz jêr û cejna we gişa pîroz be. Mamoste Brahîm Yûsif gelekî bi xêr mamoste Brahîm. Em kêfxweş in ku herdem tu xwedî tu dilsoz bi me re tu û Doktor Mehmûd Ebas ku herdem berdewamiyê bi me dikin û hevalê me tev jî berdewamiyê bi me re dikin. Em spasiya hevalê xwe gişa dikin. Tehiyatî belê gelekî bi xêr mamoste. Belê mamosta hêja ez dibêjim dema me tewa bû ez dibêjim. Belê belê temaşevanên hêja belê. Tu pirs nebin ez ser çava bila xilas. Pirs gelek pîrozbahî bû roja Newrozê yû û gelek pîrozbahî hatin em jî pîrozbahiya miletê xwe tevî dikin vê roja şayê Newrozê. Miletê me hemû. Belê di roja rizgariyê de di roja Kawayê Hesinker got hêviya me ew e got Newrozê bê em giş li welat em vegerin û em giş bi hev re wek berê em derkevin bi wê xurtbûnê û bi wê xweşiyê bi azadiyekî hîn xweştir bi avabûna welatekî bê bê zordarî bê bê sitemkarî ku em xweşî bi ser miletê me dibê. Belê mamosta hêja fermo gotina xwe bêj belê nebê çincim tey. Hema carekî dî Newrozê li miletê xwe hemûyî pîroz dikim û li van kesê ku guhdariya me dikirin pîroz bê û saleke ez hêvî dikim saleke pîroz bê bi ser miletê me de ji kêmayî wî me li Rojavayê Kurdistanê tiştekî bi dest bêxin ji mafên xwe yê neteweyî. Hêviya me tim wek gotî tim em me kiriye û li gel wê zilm û zor û kuştin û û enfalek û çêbûne û yanî kuştarek û li bakurê Kurdistanê çêbûne bawer bike nayêne gotin, nayêne hejmartin. Lê dîsa miletê me ma tu zanê roja Helebce zilamek zilamek heye ew jî yanî partiyeke wî heye partiyek wî heye navî Mihemedê Hecî Mehmûd e. Li tirmbêleke zer siwar bû tirmbêleke wile ji va modelê kevin û xweşik û çû Helebce. Rabûm ew pê re kirin. Hevpeyvînek pê re kirin. Rûdaw pê re kir. Got ev çi tirmbêl e? Got ev tirmbêl dema 91ê wexta miletê me bi serhildanê rabû wê ca hevalê hizba me jî bêguman wan jî hevpişkî kir û berdana berpirsiyê berpirsên hikûmeta Saddam ew derxist wê ca got ev tirmbêl ya berpirsekî bû baz da revî û tirmbêla xwe hişt. Wê ca hevalê min hatin got wellahî ev tirmbêl me ji te re aniye. Ev tirmbêl ya ekîd nas dikirin ya kê bû jî. Got ew revîn çûn û ev me berdawa ev tirmbêl me ye ev tirmbêl ji te re ye. Wê ca ji wê wextê ve me bi kar neanî me îro anî Helebce ji bo ez bêjim Kurd dimênê, Helebce dimînê lê ew çûn, ew mirin û neman. Wê de yanî milet her dimênin û miletê me jî ez bawer nakim miletek dinyayê weke miletê me yanî ev enfal û ev jehra kîmya û kuştarên ku li li Bakurê Kurdistanê çêbûne tu zanê yanî dîsa Rojavayê Kurdistanê hindik serê me hatiye. Hatiye lê ne ne weke van parçê dîtir. Lê li gel wê jî miletê me ma. Yani dema mirov li wa laşê erdê Helebce dimeyzênê mero dibêjê ma ma wê ca wê ev milet rabe ser xwe. Wexta tirimbêl kamyon da digirtin ji mirovan û û rêdkirina beyabana biyabana Siûdiyê li wa çola hemû sax dikirine binê erdê de û dikuştin zanî. Yani û miletê me ma miletê me.